Ku ji tevahî bajarên Kurdistanê, ji her çar aliyên Kurdistanê ku di berxwedana Kobanê de ne, xort û Kurda li wir cî girtin û li ser axa Kobanê xwîna xwe Herî mezin ku îro bi xwîna xwe şehîdên Kobanê ava kirin. Bi keda tevahî gelê Kurd ku li derdora berxwedana Kobanê kom bîn û bi Kobanê re jiyan kirin û piştgirî dan Kobanê, bi taybetî berxwedana Kobanê ku em dibêjin berxwedana Kobanê û Pirsûsê ku bi meha bi hezara gelê Kurd li ser wî sînorî şev roj nobeta Kobanê digirtin. Şev roj çavê wan li Kobanê bî. Li berxwedana Kobanê bî. Û kêlî bi kêlî berxwedana ku li wir dimeşiya jiyanê. Meş û serhildanê ku ji bo yê berxwedana Kobanê çêbîn. Di warê siyasî û diplomasî de bi rastî viya hişt ku bala cîhanê jî were ser Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî were ser berxwedana Kobanê. Ev ya jî ji bo gelê Kurd tekoşîna azadiya gelê Kurd weke destkeftekî netewî em gelekî bi qîmet dibînin ku me dikarî bi keda xwe, berxwedana xwe, bi helwestê xwe ku em piştgirî bidin berxwedana ku li Kobanê hat meşandin. Ji bo wê konekî Rojavayê Kurdistanê hem nasnama netewî ji ber ku li hemberê faşîzma DAIŞ'ê li hember tevayî hêza DAIŞ'ê çekên giran ê di destê DAIŞ'ê de bi îrada xwe, bi çanda xwe ya berxwedanê.